A. Hûnandina Komara Tirkiyê. Împaratoriya Osmanî nûnerê herî mezin û dawî yê hegemonya Îslamî bû. Pêşî bi hegemonya Bîzansê re, paşê bi hegemonya Xaçperestan a Ewropayê ya Habsburga Awusturyayê serê wê dikişand, wekî din ji bo çartiya Rûsyayê ji bakur ber bi başûr ve belav nebe, herî dawî jî li dijî hegemonya Îngilîz bi tevahî 600 salan şer kir û di dawiyê de hilweşiya. Me tim û tim hewl da Komara Tirkiyê ya ji nava xirbeyên wê derket analîz bikin. Yên hilweşîna Împaratoriya Osmanî bi hevgirtina wê ya bi Elmanyayê ve girê din dixapin. Elman bi ser biketana jî împaratorî wê dîsa ji hev belav bûna. Mirov dikare avabûna Komara Tirkiyê jî pêşî bi tasfiyekirina gelên Xirîstiyan, paşê jî bi tasfiyekirina hevgirtiyên wê yên komûnîst, ummetgirên Îslamî, Çerkez û Kurdan ve û bi hevgirtina miliyetgiriya siyonîzma cihû û burjuwaziya burokratîk a Tirk ve girê bide. Ev hevgirtina bi hegemonya Ingilistanê pêk hat, li Rojhilata Navîn ji bo pêkhatina Îsraîlê gaveke girîng bû. Bi tevahî nîşane didin xuyakirin ku rastiya mînîmal a Komara Tirkiyê bi proto-Îsraîlê ve girêdayî ye. Li Bakurê Kurdistanê bi tasfiyekirina hebûna Kurd û li Başûrê Kurdistanê ji bo pêkhateyeke siyasî ya Kurd a mînîmal gav avêtin ji nêz ve bi rola Komarê ya proto-Îsraîlê ve girêdayî ye. Konjoktura wê demê vê yekê ferz û ferman dike. Ereb jî dabeşî gelek dewletokên netewe dibin û ev jî bi pêkhatina Îsraîlê ve girêdayî ye. Dewletokên netewe yên Kurd û Filîstînê ku roja me ya îro nû ava dibin dîsa di çarçoweya heman bernameyê de ne. Kurd û Tirkan weke du hêmanên bingehîn di şerê rizgariya neteweyî yê 1919 1922 duyan de rol girtin û ev helwesta wan li gorî rêûresma wan di cih de bû. Çawa ku di dema xanedaniyên Selçûkî, Eyûbî û Osmanî de xwedî helwesteke hevpar bûn, di tevahiya pêkhateyên desthilatdarî û dewletê de helwesteke hevpar qebûl kiribûn. Di sedsala nozdemîn de hegemonya Ingilistanê xwest bi her du aliyan bilîze û vê hevpariyê xira bike. Lê tevî vê jî Ingilistan di lîstika xwe de bi ser neket û hevpartiya her du aliyan dewam kir. Jonturkên ku paşê bi navê Cemiyeta Îttihad û Terraqiyê dewam kir, hevsarê wan di destê miliyetgiriya cihû û masontiyê de bû, bi komplo û provokasyonan xwest heman rêwresma dîrokî xira bike lê bi ser neket. Li gorî tehlîla dawî ev hevpartiya dîrokî bû ku serketina şerê rizgariya neteweyî diyar kir. Li vir pirsa divê em bikin ev e, Weke hevgirtiyê stratejîk ê 900 salan û hêmanê bingehîn ên damezrîner ê komarê çima hebûna Kurdan tê înkarkirin? Dema mirov mentiqê Komara Tirkiyê pê hatiye hûnandin ji hev derxe û analîz bike, divê 100% mirov bandora miliyetgiriya cihû û hêza wê ya sermayê di şoreşên Fransî û Rûs li ber çavan bigire. Çawa ku tê zanîn qralên Fransî katolîkên hişk bûn û dijberên cihûyan bûn. Ji serdema navîn ve cihû li getoyan girtibûn û di pêşxistina antîsemîtîzmê de bi roleke girîng rabûn. Çarên Rûs jî hişk ortodoks bûn û ji katolîkan gelekî bêhtir di pogromên cihûyan de rol girtin. Hem entelektuelên cihû û hem jî sermayedarên cihû van xanedanên qraltiyê baş nas dikin û diranên xwe li wan diqirçînin. Ji bo heyfa xwe ji wan bistînin li benda roja xwe bûn. Lewma diranên xwe li wan tûj dikirin. Şoreşên Rûs û Fransî ev firsend bi zêdehî dan wan. Bê sedem ji her du şoreşan re nehatiye gotin şoreşên burjuwayê. Di karkirina îdeolojîk û polîtîka şoreşan de bi bandor in. Di darvekirina her du qralan de û ji bo şoreş bi hegemonya û burjuwayê pêş bikevin rola wan di asta katalîzor de diyarker bû. Bêguman bandora van ne ji hejmara wan lê ji naverok û wesfê wan bû. Ji xwe bi qasî ku karibin ji burjuwaziyê re pêşengiyê bikin, giranî û hebûna wan a sermayê hebû. Hevgirtina wan a bi Anglo-Saksonên Protestan ên ku li ser xeta London-Amsterdamê bi awayekî hegemonîk mezin dibûn, têra xwe bandoreke mezin li ser her du şoreşan kir. Li pişt şoreşên li ser xeta lîberal an sosyalîzma pêkhatî diberînîn hêza bingehîn a dehfdanê bûn. Dewletdariya netewe ya burjuwa ya Anglo-Sakson Protestan ji bo armancê xwe yên hegemonîk împaratoriyên katolîk û ortodoks ên li Ewropayê hilweşandin û parçe kirin. Dema ev kir yên rê nîşanî wê didan û hevgirtiyên wê hêzên sermayê yên cihû û entelektuelên cihû bûn. Mirov bandora hêzên sermayê yên cihû û entelektueliya cihû li ber çavan negire û şoreşên burjuwayê li Ewropayê analîz bike wê ev gelekî kêm û dogmatîk be. Burjuwaziya Prusya ya Alman çartiya Rûsyayê û burjuwaziya wê ya li ber hegemonya dewleta netewe ya Anglo-Sakson rabûn. Ji ber ku bawer kirin ku di têkçûna şerê xwe yên li dijî hegemonyayê de ev bandorên dualî yên cihûyan hene, ango desteka wan a ji bo projeya dewleta netewe ya Anglo-Sakson û modernîteya kapîtalîst bi rola sereke rabûye, li dijî cihûyan bûn xwedî helwestên dijwar ên heta gihîştin qirkirinê. Mirov heman xisûsan ji bo Împaratoriya Osmanî jî bîne ziman di cih de ye, heta zêdetir di cih de ye. Ji ber ku li gorî biryarên Kongra Siyonîst a 1896 an Filistîn weke niştimandayika cihûyan hat qebûlkirin û li pêşiya bicîhanîna vê împaratorî asteng bû. Sermayedar û milîtanên cihû pêşî bi xweşî û dostanî ji Ebdulhemîd xwestin rê li pêşiya koçberiya cihûyan a Filistînê veke. Kengî Ebdulhemîd weke wan tev negeriya yan jî kirinê wî kêma bi navê Jon Turkan Cemîyeta Îtihad û Terraqîye ava kirin û bi vî awayî împaratorî kirin bin bandora xwe. Bi darbeya Meşrûtîyeta Duyemîn 1908 û darbeya nehê Adara 1909 an Ebdulhemîd jî fena qiralê Fransî û çarê Rûs bêtesîr kirin. Bi avakirina komarê re bandora xwe ya li Anatolya û Mezopotamyayê derxistin asta herî jor. Aliyekî wan ê din ê dişibe hev heye ku gelekî balkêş e. Bi tasfiyekirina neteweparêzên demokratîk ên di şoreşên Fransî û Rûs de ango bi tasfiyekirina komunar, sovyetparêz û radîkalan dîktatoriyên dewleta netewe hatin damezrandin, em dibînin ku bûyerên bi heman terzî di Komara Tirkiyê de jî du carî xwe pêk tînin. Şoreşa Fransî bi awayekî bingehîn şoreşa neteweyî ya demokratîk a gel bû. Pêşengên mîna Babeuf û Robespierre vê rastiyê îspat dikin. Mîna qiralê şazdemîn Louis serê wan jî bi giyotînê jê kirin û ev jî li ser rêya diçe dîktatoriya dewleta netewe gaveke bingehîn e. Li gorî modela Anglo-Sakson dewleta netewe beridî û bi awayekî praktîkî bandora wan li serê hebû. Nuqteya dîroknas li ser hemfikirin ev e, Şoreşa Fransayê bi dewleta netewe bi encam bû û ev yek ji gavên girîng e ku kapîtalîzma Anglo-Sakson a Îngilîz kiriye hêza hegemonîk. Bi temamî weke vê nebe jî heman fikrê mirov dikare ji bo dewleta netewe ya Rûs a piştî hilweşîna Împaratoriya Rûs hate avakirin jî îdia bike. Di destpêka şoreşê de bi tenê çartî nehat tasfiyekirin, neteweparêziya demokratîk a Rûs jî di şexs û rewşa berbiçav a Sovyetê de hat tasfiyekirin. Neteweparêzekî demokratîk û baş ê Rûsyayê ango Sovyetparêzekî baş Kuropotkîn bi xwe Lenîn hişyar kiriye û pêşniyar jê re kirine ji bo ku Sovyet ber bi dîktatoriya dewleta netewe ve neçe. Bûyerên paşê di dewleta netewe ya Rûsyayê de qewimîn hişyarî û pêşniyarên Kuropotkîn mafdar kirine. Cemîyeta Îttihad û Terraqîye di Împaratorîya Osmanî de pêşî kontrol, paşê jî desthilatdarî xist destê xwe û ya rastî ev pêşengiya îdeolojîk û pratîka hêzên milîtan û sermeya cihû îfade dike. Di cemîyetê de rola rêveber û damezrînerên ji milîyetên din diyarker nîne. Kurd û Tirkên tevlî cemîyetê bûne jî di heman pozîsyonê de ne. Hêmanên Kurd û Tirk bêhtir bandora cihû ya di nava cemîyetê de maske kirin. Komar di dema damezrandina xwe de bi qasî aliyê wê yê rizgariya neteweyî, aliyê wê yê rizgariya demokratîk jî heye. Weke şoreş di destpêkê de bi hevgirtina hêzên neteweyî demokratîk bi ser ketiye. Hevgirtineke ji komunîst, ummetgirên îslamî, çerkez, kurd û tirkan heye. Mîna di şoreşa fransî û rûs de, di şoreşa Anatolyayê de jî avahiya bi karaktera neteweya demokratîk bi rêbazên komplowarî veguherandin dewleta neteweya dîktatorî. Di vê de hegemonya Îngilîz bi rola sereke radibe. Lê di dewletdariya neteweya komarê de ne ku bi tenê hêmanên neteweyî demokratîk hatin tasfiyekirin. Dîsa ji bilî Mustafa Kemal qîma xwe bi tasfiyekirina pênc paşayên pêşeng jî neanîn. Li Rojhilata Navîn a Îngilistanê dixwest wê ji nû ve bi rêk û pêk bike, yek ji stûna sereke ya sîstema dewleta netewe ya mînîmal Komara Tirkiyê ji şêweyê wê yê di dema şerê rizgariya neteweyî de hatibû fikirîn bi awayekî pir cuda mîna ji nû ve bê tesewirkirin hat avakirin. Li ser riya biçe damezrandina Îsraîlê weke dewleteke pro-Îsraîlê hat hûnandin. Meseleya Mûsil û Kerkûkê di vê mijarê de weke qerraseyekî hat bikaranîn. Jixwe dualîteya yan Komar yan jî Mûsil û Kerkûk ku li pêşiya Mistefa Kemal Paşa hat danîn jî dihat vê maneyê. Li vir bi kevirekî du nîşan radikirin. Hem Mûsil Kerkûk digirtin hem jî li wir li ser rêya diçû damezrandina Îsraîlê bingehê pêkhateya Kurd a dibû duyemîn proto-Îsraîl dihat danîn. Parçeyê Bakur jî ku parçeyê herî mezin ê Kurdistanê bû, tevahiya dîroka komarê di nava xwînê de hiştin û kirin ku nikaribe ji cihê xwe bilive. Komareke bi dîndarên xwe yên ummetê, bi komûnîstên xwe yên serekê hevgirtiyan û kurdan re timî şer bike, hebûna wan timûtim înkar bike, misêwa bi provokasyona wan îmha û îdam bike, bêguman şensê wê yê pêşketin û mezinbûnê tune ye. Ji jargona çîna nû ya burjuwaziya tirk a burokratîk û hêmanên cihû re yên ku bi hev re hindikayiyeke biçûk bûn, tirkên spî tê gotin. Van kesan milliyetgiriya layîk weke dînekî hişk qebûl kiribû û bi tevayî hêmanên demokratîk ên komarê kiribûn yên din. Dîroka komarê ji parastina vî cewherî pêk tê. Kengî hinek peyayên dewletê yên mîna Menderes, Özal, Erbakan û Ecevît hewl dan ji vî cewheriyê komarê bibihurin, li hundir demokratîkbûyînê, li derve jî ji minîmalîzma Rojhilata Navîn bibihurin û bikevin pêvajoya maksîmîzekirinê yekser hatin tasfiyekirin. Qanûna Hisin a cewherê mînîmal dîktatoryal bi israr hat parastin. Ji bo vê jî bi armanca tasfiyekirinê komplo û provokasyonên li dijî Kurdan, Misilmanan û komûnîstan heta li dijî Çerkezan timî di rojevê de hiştin. Tevkujî, girtin û darvekirin ti carî kêm nebûn. Ketin NATO'yê. Ji 1952 dan ve artêşa NATO'yê ya veşartî bi navê Gladio ya navenda wê li Almanyayê bi awayekî fiîlî Tirkiye bi rê ve bir. Li pişt pêvajoyên jê re darbe û wesayeta artêşê tê gotin timî Gladio hebû. Rêveberiya Gladio tengezariyên çepgir rastgir, elewî sunnî, tirk kurd timî bêçareserî hişt û bi vî awayî ji dîktatoriya eskerî sivîl re bahane amade kirin. Piştî 1925 an provokasyonên li dijî kurdan bi heman rolî radibûn. Piştî şerê sar dixwestin rolên nû bidin Komara Tirkiyê. Ma ne dewleta Îsraîlê pêvajoya avabûnê temam kiribû, hegemonya li Rojhilata Navîn bi pêş ve çûbû. Piştî ku tehlûkeya Rûsya Sovyetê ji holê rabû 1990î, li Rojhilata Navîn ji bo hegemonya Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê pêk bê, tam jî roja dîrokî hilatibû. Bi gotineke din jê re firsend çêbû. Ji bo em girîngiya vê roja dîrokî fêm bikin, divê nîşaneya me ya sereke dîsa rewşa Îsraîlê be. Îsraîl hatibû avakirin lê pirsgirêkê wê yên ewlekariyê nehatibûn çareserkirin. Diyar nebû ka milliyetgiriya Ereb wê kengî wê daqurtîne. Lewma hewcedariya wê bi hevgirtiyên mayînde, stratejîk û taktîkên nû hebû. Di salên 1920 an de rola dîktatoriya dewleta netewe ya Tirkê Spî di Komara Tirkiyê pê rabû, vê carê dewletdariya netewe ya Kurdê Spî li Kurdistanê wê pê rabûna. Dema 1990 an duyemîn dema 1920 an e. Ji bo duyemîn şerê Kendavê yê di serê salên du hezarî de jî mirov dikare heman tiştan bibêje. Di serê salên 1990 î de Yekîtiya Sovyetê ji hev de ketibû û lewma ji bo hegemonya cîhana kapîtalîst diyarkirina dijminekî nû weke pirsgirêkekê derketibû holê. Di encamê de li ser bingehê ewlekariya Îsraîlê radîkalîzma îslamî weke tehlûke an jî dijminekî nû hat îlankirin. Ev rastiya nû ya derketiye holê li ser mirov ferz dike ku mirov li rewşa Îsraîlê ya li herêmê ji nû ve bifikire. Avabûna Îsraîlê weke dewleteke netewe ya li herêmê nîne û nabe jî. Îsraîl bi tenê dewleteke netewe ya cihû jî nîne. Mirov nikare bi fêhmeke bi vî awayî qîma xwe bîne. Em dema pêvajoya diçe damezrandina Îsraîlê ji nû ve bînin ber çavê xwe, em ê bibînin di çarçoveya Îsraîlê de diqewimin. Ka em li van bûyeran binêrin. Civîna Kongreya Siyonîst, 1896, Siltan Ebdulhemîd xist nava lepê xwe, 1876, 1909, Darbeya Meşrûtiyeta Duyemîn, Di 31ê Adara 1999an de Ebdulhemîd ji text xistin. Cemiyeta Îttihad û Teraqiyê di yekê çileya 1913 de desthilatdarî xist destê xwe. Bi bûyereke ketûber di sala 1914 de ketin şerê cîhanê yê yekemîn. Li ser bingehê peymana Sykes-Picot Îngilistan û Fransayê Rojhilata Navîn di navbera xwe de parve kirin. Deklarasyona Balfourê ango plana avakirina Îsraîlê avakirina welatekî cihû li Filistînê 1917 an. Li Filistînê avabûna mandekariya Îngilîz û îlankirina Meclisa Mileta Mezin a Tirkiyê di heman demê de sala 1920, piştî şerê rizgariya neteweyî bi qebûlkirina peymana Lozanê Dewleta Netewe ya Tirkê Spî Komargeriya Neteweya Demokratîk tasfiye kir. Ango hevgirtina şerê rizgariya neteweyî ji hev belav kir û dîktatoriya hindikayî ava kir. Û dîktatoriya CHP ava kir. Di pazê Sibata 1925 an de bi provekekirina Şêx Seîd pêvajoya tevkujiyên Kurd hat destpêkirin. 1925, 1938. Hevgirtina Îngilistanê û Komara Tirkiyê, 1939. Damezrandina Îsraîlê bi awayekî fermî hat îlankirin, 1948. Komara Tirkiyê ket NATOyê, 1952. Darbeya 27 ê Gulanê, 1960. Darbeya dozdê Adarê, 1971. Darbeya dozdê Îlonê, 1980. Darbeya Çiller Demirel, 1993. Darbeya Çevîk Bîr, 1998 û herî dawî darbeya Ecevît û anîna AKP'ê ya hikûmetê 2002an, wekî din bûyerên weke şerên Kendavê yên yekemîn 1990 û duyemîn di sala 2001ê de bi awayê xuya dikir Afganistan hatibû dagirkirin, lê ya rastî ev provayek bû ku pê zemînê şerê Kendavê yê duyemîn û dagirkirina Iraqê amade kirin. Û gelek bûyerên bi vî rengî bi awayekî zincîrwarî bi hev ve girêdayî di çarçoweya Îsraîlê de diqewimin. Her wiha divê mirov li dewletên netewe yên li herêmê hatin avakirin jî di vê çarçoweyê de bifikire û li vê zincîrê zêde bike. Ev bûyer hemû her yek ji wan qonaxekê îfade dikin û mirov bêyî ku bi têkiliya wan dakeve bi hêsanî dikare bibêje pêvajoya avakirina Îsraîlê nîşaneya sereke ya pêşketina hegemonya Anglo-Sakson li herêmê ye. Piştî ku Împaratoriya Osmanî bi zanîn hat hilweşandin, Îsraîl weke hêza kakil a hegemonya nû li herêmê tesewir kirin û ava kirin. Li dinyayê hegemonya Îngilistanê, Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê çi be, hêza nû ya hegemonîk a herêmê Îsraîl jî li Rojhilata Navîn ew tişt e. Îsraîl bi tenê dewleteke netewe ya biçûk a cihû nîne, hêzeke mezin a hegemonîk e. Hikûmeta AKP'ê hewl dide mohra xwe li komarê bide. Di çarçoya vê hewldanê de şêweyê bingehîn ê hûnandina komarê naguhere, lê ji aliyê sîstema hegemonîk ve dijminê nû yê sereke tê tesbîtkirin û li gorî vê tesbîtê veguherîneke qismî tê kirin. Di sala 1920 an de bi awayekî miliyetgir û laîk komar weke pêşpêkhateyeke rê li avabûna Îsraîlê vedike hat avakirin, di salên du hezarî de jî ji bo radîkalîzma îslamî û miliyetgiriya ereb a li dijî Îsraîlê ji tehlûkebûnê derxin hewl didin komarê veguherînin Komara Tirk a Îslama Nerm. Di dema Komara Yekemîn de xwestin bi dewleta netewe ya laîk umetgiriya îslamî ya bi awayekî bingehîn di nava civakê de serwer bû tasfiye bikin. Siltanên Osmaniyan ku bi qasî 600 salî hêza hegemonîka Îslamî di destê xwe de girtin û di heman demê de xwediyê nasnava xelîfetiyê bûn, ji komarê re mîrateyeke mezin a ummeta Îslamî hiştin. Di cîhana Îslamî de heta ev yekparetiya Îslamî bihata parastin, hegemonya Îngilîz û pêşgava wê ya biçûk avakirina Îsraîlê wê gelekî zehmet bûya. Rola dabûn komara di bin dîktatoriya CHPya neteweperest û laîk de ew bû wê rê vekirina li parçekirina yekparetiya ummetê. Îngilistanê bi vê armancê sîleha xwe ya bi navê dewleta netewe li gelek quncik û guherên dinyayê bikaranîbû. Lewma ji bo Rojhilata Navîn jî ev sîleh gelekî hewce bû û wê bi tesîr bûya. Komar ji bingehê wê yê neteweya demokratîk hat qutkirin û bi awayekî lezgîn û bi şêweyekî gelekî xwînrij ew veguherandin hişk dewleta netewe ya Tirkê Spî û mirov dikare vê bi tenê bi vê rola wê ya stratejîk rave bike. Bûyerên paşê biqewimin ku her yek ji wan qonaxekê îfade dikin wê di çarçoweya vê stratejiyê de pêk bên. Di sala 1920 an de komar weke dewleta netewe hat avakirin û misyona duyemîn a danîn pêşiya wê ew bû, diviyabû pêşî li belavbûna Rûsya Sovyetê ya li Rojhilata Navîn bigire û li Komara Tirkiyê nehişt komûnîzm bi pêş bikeve. Polîtîkaya hundir û derve ya Tirkiyê bi awayekî bingehîn li gorî van her du armancên bingehîn bi gewde bû. Hêza kontrolker Îngilistan bû. Şoreşa Îslamî ya Îranê di sala 1979 de û di heman demê de dagirkeriya Rûsya Sovyetê ya li Efxanistanê dest pê kir, tewazuna dewletên netewe yên li herêmê hatibûn avakirin ji binî ve hejand. Di dema Komara Yekemîn de tewazuna dewleta netewe ya li Rojhilata Navîn di bin hîmayeya Îngilistan û Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê de hatibû avakirin di çarçoya Îsraîlê de temam bû. Xeleka kêm dewleta netewe ya Kurd bû, ew jî li ber avabûnê bû. Divê ez vê xisûsê bi girîngî diyar bikim ku ji Şoreşa Îslamî ya Îranê di sala 1979 de heta bi dagirkirina Afxanistanê ji aliyê Yekîtiya Sovyetê ve pêvajoyek heye û di vê pêvajoyê de li Rojhilata Navîn bi hegemonya Îsraîlê tewazuna dewleta netewe pêk hatiye. Çawa ku tê îdiakirin, li Rojhilata Navîn dewletên netewe li gorî serxwebûna neteweyî pêk nehatine, li gorî hesabên hegemonîk ên modernîteya kapîtalîst li herêmê çêbûne û ev jî heyîna Îsraîlê weke hêza kakil a hegemonîk baş rave dike. Li Rojhilata Navîn sîstema dewleta netewe bi awayekî şertê pêş ê pêkanîna Îsraîlê ye, lewma sîstemeke hewce ye ku ji bo hegemonya ango hebûna Îsraîlê dewamî be. Ev mentiqê sîstemê mînîmalîzma derbarê Komara Tirkiyê de jî têra xwe rave dike. Ji salên 1979 ve ji du milan ve li dijî sîstemê tehlûke hebû, ango ji aliyê Rûsya Sovyetê û yê Îrana Îslamî ve û ev sedema bingehîn a derve bû ku dikir Komara Tirkiyê veguhere, lê li hundir jî muxalefeta neteweya demokratîk di asta jor de bûbû tehlûke. Ji ber van her du tehlûkeyan bi vê nevê li gorî berjewendiyên sîstemê bû ku darbeya dozê Îlona 1980 bi Gladyoyê pêk bîne. Ji bo vê jî Gladyo ji xwe bi hêz bû. Di dema Komara Yekemîn de îdeolojiya neteweperest a laîk bi sedema tehlûkeyê nû têrê nedikir, kêm dima. Lewma senteza Îslama Tirk ji bo rawestandina her du tehlûkeyan hewce dikir. Di vê çarçoveyê de îdeolojiya fermî ya dema Komara Duyemîn weke senteza Îslama Tirk hat pêkanîn. Bi vî awayî wê bi sentezkariya Îslama Tirk a nerm Tirkiye bersiv bidaya radîkalîzma Îslama Îranê. Her wiha tevgerên neteweya demokratîk jî wê bi terora faşîst bihata îmhakirin. Di bin destê Gladyoyê de wê bi komarek darbeyê ango bi Komara Duyemîn bi awayekî bingehîn bersiva tehlûkeyên dualî yên hundir û derve bihata dayîn. Pêkanîn jî li ser bingehê konsepta nû ya îdeolojîk meşiyan. Dema Komara Duyemîn ku di sala 1980 de dest pê kir, li AKP'ê weke partiyeke hegemonîk a vê qonaxa bêhtir belav û cihê xwe girtî fikirîn. Weke partiyek bi polîtîkayên bingehîn ên derve û hundir ên Komara Duyemîn ve girêdayî, lê êdî dixwaze hegemonya xwe temam bike dîzayn kirin. Bi awayekî mîna CHP'ya Komara Duyemîn lê fikirîn. Pêkanînê wê yên heşt salên bihurî jî vê îfadeyê piştrast dikin. Nakokiyên li hev çêkirî û qelp ên AKP'ê bi Îsraîlê re divê kesekî matmayî nehêlin. Bêguman mirov nikare îdia bike ku hîç nakokiyên wan tune ne. Lê ev nakokiyên wan ên li ser berjewendiyan di nava heman sîstema hegemonîk de yên çareserkirinê ne. Di dema Komara Yekemîn de jî weke pro-Îsraîlê nakokiyên cidî û xwînrij çêbûn. Burjuwaziya bürokrat a Tirkên ciwan hevgirtina xwe ya bi sermayeya cihû re timî ber bi xwe vekişand. Her tim dixwestin para cihû û masonan kêm bikin. Wezîrê Ekonomiyê yê alîgirê Îngilîzan Cavîd Beg ku yek ji lîderên li rêza pêş ê Cemîyeta Îttihad û Terraqiyê bû, di sala 1926 an de hat darvekirin û bi qanûna bi navê Baca Hebûnê ya 1943an gelek pêkanînên heta bigihîjin desteserkirinê timî bi armanca rûçikandina sermaya cihû bûn. Lê tevî van bûyeran hemûyan jî cihûtiya Tirk her tim di warê mohrdanîna li avahiya îdeolojîk, polîtîk û ekonomîk a sîstemê de hêza diyarker bû. Di polîtîkaya derve û artêşê de jî giraniya wan timî diyarker bû. AKP û baskê nû yê burjuwaziya Tirk sermayeya taybet a Anatolyayê ya navenda wê Konya û Qeyserî ji sermayeya cihû û hêza wê ya di nava dewletê de ya di Komara Yekemîn de zêdetir parê dixwaze. AKP'ya ji aliyê sê bira Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Îngilîstan, Îsraîlê ve ji bo ji hegemonya Rojhilata Navîn re xizmetê bike hatiye çêkirin, di berdêla xizmeta xwe de dixwaze para wê bê zêdekirin. Ji bo vê jî dixwaze wesayeta artêşê ya li ser wê bê sivikkirin, li dijî wê darbe neyên kirin û ji pasteya mitînkariyê ya li Rojhilata Navîn bêhtir par jê re bê veqetandin. Îsraîl daxwazên vê burjuwaziya Anatolya ya nû ya bi çarpîkan dimeşe zêde dibîne û li bendê ye van daxwazên xwe kêm bike. Her wiha ji gotinê wê gelekî dubare dike weke hêza herêmî û hêza global zivêr dibe, van gotinan nepixandî dibîne û dixwaze rast fêm bike ku li herêmê û dinyayê hêza hegemon kî ye. Rola dane AKP ew e, divê milliyetgiriya Şîî ya Îranê, Îslama radîkal a Ereb û milliyetgiriya laîk nerm bike û bi sîstemê ve entegre bike. Eşkere ye ku ji bo vê di artêşê û karên derve de rolek danê. AKP jî bi vê rolê radibe. Şerê di vî warî de şerekî bi qestîka ye lê nakokiyên wan ên ji bo zêdekirina para xwe rast in lê van nakokiyan jî dikarin di nava sîstemê de çareser bikin. Di dema navîn û dirêj de bivê nevê AKP wê bi sîstema hegemonîk re bi temamî li hev bike. Lê eger serhişkiyê bike, hela hela bi Îran û Îslama radîkal re, heta bi Îslama nerm re hev bigre û zorê bide sîstema hegemonîk, hingê jî çi hatibe serê yên beriya wê û CHP'ê, heman tişt wê bi serê wê de jî were. Mirov bi hêsanî dikare bibêje, Tirkiye xeleka qels a sîstemê ye. Lewma qutbûna wê ya ji sîstemê îhtimaleke qels nîne. Qutbûn dikare di du çarçoveyan de pêk bê. Ya yekê. Eger ne xapandin be, bi Îran, Sûrî û heta Rûsya û welatên din ên weke Brezîlya, Hindistan û Çînê re hewl bide bibe hêza herêmî ya bigihîje heta hêza globalbûnê ku weke destguherîna hegemonyayê jî tê şîrovekirin û bi vî awayî li ber hegemonya Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê, Ingilistan û Yekîtiya Ewropayê rabe. Her çiqasî ev îhtimal ne mimkun be jî, hebûna Komara Tirkiyê ya heyî bi xwe û tewazunên berbiçav nîşan didin ku ev riyek e ku derbasbûna wê zehmet e. Ya duduyan, eger Komara Tirkiye hevgirtinên xwe yên di dema şerê rizgariya neteweyî de li ser bingehê neteweya demokratîk aktualîze bike, qutbûna duyemîn mimkun dibe. Eger Komara Tirkiye bikeve vê riyê, di dawiya wê de dikare ji modernîteya kapîtalîst qut bibe. Pirsgirêkên xwe yên sereke yên di asta herêmî û neteweyî de bi tenê bi modernîteya demokratîk ji binî ve çareser bike.